Li Rojavayê Kurdistanê mijareke din jî heye gelekî girîng e, bi taybetî di di du mûsimên girîng de derdikeve ev mijar. Yek dema ku serma zêde dibe, du dema ku germa zêde dibe. Çi ye? Ampêr in, kehrebe ye, tunebûna kehrebe ye. Cudahiya di navbera bihayê ampêrên kehrebê de ye. Weke nimûne, li Çilaxa, Çilaxa bajarokekî girêdayî Dêrîkê ye, Dêrîka Hemko, her ampêrekî elektrîkê, elektrîka 8 saet bin, her ampêrek bi 12,000 lêreyên Sûrî ji bo xelkê tê firotin. Li hinek taxên Qamişlo, her ampêrekî kehrebê ji bo 8 saetan bi çi qasî tê firotin? Bi 18,000 lêreyên Sûrî tê firotin. Yanî ferqê bibînin, li bajarekî Ji bajarekî heta bajarekî 6000 lêreyên Sûrî ferq heye. 6000 lêreyên Sûrî jî belkî ji bo kesên ku dahatên wan pir be ne pereyekî zêde be, lê ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê 6000 lêre 6000 e. Li Rojavayê Kurdistanê bi nêzîkbûna demsala havînê re û bilindbûna pileyên germê daxwaz li ser elektrîkê zêde dibe. Ji ber kêmiya elektrîka niştimanî, nişteciyên Rojavayê Kurdistanê pişta xwe bi amperên elektrîka jeneratoran girê didin. Lê cudahî di navbera bihayê amperan de ji bajarekî heta bajarekî din yan jî ji taxekê heta taxeke din heye. Wekî nimûne li bajarokê Çilexe bihayê her ampêrekê ji bo heşt saetan 12,000 lîreyên Sûrî ye û li hin taxên Qamişlo bihayê yek ampêr elektrîk ji bo heşt saetan digihêje 18,000 lîreyên Sûrî. Yasanas Zekî Hecî ku ji bajarê Serê Kaniyê ji neçarî koçberî bajarê Qamişlo bûye, ji Rûdawê re behsa sedemên cudahiya nirxê ampêrên elektrîkê kir. Ji bo cudabûna si'rê ampêra li bajarê Qamişlo wek em zanin û ev ampêr û ne di Di rokê û di da de ava bûnî, di deh sala di cuda cuda ava bûnî. Ji ber wilo jî her taxek her molidak û siyarek wî başqe heye û meselen di taxa me de di hareta me de xelkê wê haretê xwe bi wan bi xwe molide kirî ji 2015 de vanî xwediyê wê êgî pere danî jêr dibêjin musahemîn. Ew anoka her yekê 15 hezara didin. Em kesê dinê êg ne xwediyê moldê êg di dûr re hatine, em ji me re dibêjin muşterikîn, em herkê 18 hezara didin yanî du si'rê molda me heye. Bi rastî ev çîroka moldata di rojava de gelekî dûr û dirêj e ji ber kahrebe tiştekî gelekî sereke ye di jiyanê de, ji wilo jî yanî gerek pêşinyar in û ev îdara Rêveberiya Xweser Îdare Zatî ew bi xwe moldatnî mezin bînin û têra hacetê xelkê bikin û kanibin si'rê si'rek baş munasib be ji her kesî re, ji feqîra re, ji zengîna re, ji ê halê wan nîvçe be yanî. Ji bilî nirxê ampêran, dema ku welatiyek ji bo cara yekê daxwaza ampêran dike, Xwedanên jeneratoran aboneyê jê werdigirin. Li gor zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji nişteciyên Qamişlo wergirtine, li hember her ampêrekê di navbera 25 heta 50 dolarî de abone tê wergirtin. Ew abone tenê yek carê ji welatiyan tê wergirtin. Hisên Omer, Rûdaw. Em ê na behsa nirxên ampêran bikin li Rojavayê Kurdistanê min ji we re got di raporta Hisên de jî hat ne standart e yanî li her cihekî li gora cihekî din tê guhertin. Meselen li Qamişlo temaşevanên hêja eger kehreba te 8 saet bin Divê tu 18,000 lêreyên Sûrî ji bo em pêran bidî li Qamişlo li ku derê? Li taxa Helko. Binêrin ferq çiqas heye. Ew taxa Helko bû bi ew qas pere 18,000 ji bo ji bo 8 saetan li Qenat Swês, Qenat Swês jî Swês jî Qamişlo ye li wê derê 10 saet demjimêr bi 14,000 lêreyên Sûriyeyê yanî. Ferq gelek e binê. Li 18 hezar ji bo 8 saetan li vê derê ji bo 10 saetan bi 14 hezar lêreyên Sûriye. Her li Qamişlo ji bo 8 saetan li taxa Helêliyê kehrebe çiqasî ye yanî her empêrek bi 17 hezar lêreyên Sûriye li taxa Xerbî jî bi 8 demjimêr bi 15 hezar lêreyên Sûriye ferq yanî ji taxekê ji bo taxeke din tê guhertin ne ji bajarekî ji bo bajarekî din ji xwe re ferq hesab bikin. Li Dirbêsiyê her 8 saet empêr bi 14 hezar lêreyên Sûrî ne. Li Girkêlegê her 8 saet 8 demjimêr kehrebe bi 13 hezar lêreyên Sûrî ye. Girkêlegê jî girêdayî Dêrikê. Em werin Hesekê. Li Hesekê her 8 demjimêr elektrîk empêrek bi 15 hezar lêreyên Sûrî ye. Li Çil Axa her 8 demjimêr bi 12 hezar lêreyên Sûrî ye. Li Amûdê jî li bajarê Amûdê her empêreke ku 8 saetan kehrebe were bi çi qasî ye? Bi 17 hezar lêreyên Sûrî ye.